li Bakurê Kurdistanê jî Roja Alaya Kurdistanê bi coş û kelecan hate pîrozkirin. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê tevlî pîrozbahiyan bûn û ji Amedê remz û wateya Alaya Kurdistanê bi daxuyaniyan anîn ziman. Siyasetmedarên herî taybet li ser rola Alaya Kurdistanê peyam dan raya giştî. Divê ala ji bo hemû Kurdistaniyên cîhanê wek ala Kurdistanê bê qebûl kirin. Em di roja ala Kurdistanê da dibêjin bila şer raweste û wêranî û mirin nemîne. Li Bakurê Kurdistanê şer roj bi roj gurttir dibe. Welatê me wêran dibe. Daxuyaniyê bikin û Beşdarên merasîma amaje kirin ku pêwîst e rola dîrokiya Alaya Kurdistanê newecbîrkirin û li her qadê li alê xwedî were derketin. Alaya Kurdistanê ji bo me sembola şerafet û keramet û hebûna gelê me ye. Sembola xebata 200 saliya azadiya Kurd û Kurdistanê ye. Sembola fedakariya pêşmergeyên qehreman e. Sembola xwînê Kurd ku bo azadî Kurd û Kurdistanê hatiye rijandan sembola wî ye. Di roja Alaya Kurdistanê de ciwanên Bakurê Kurdistanê jî li Alaya Kurdistanê xwedî derketin û her wiha ev yek wek berpirsyariyeke netewî dîtin. Partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku Alaya Kurdistanê di konjonktûra îro de di rêya serxwebûna Kurdistanê de enerjiyeke mezin dide hemû xelkê Kurdistanê. Mahir Yüksel, Rodaw, Amed.